Lê temaşevanên hêja lûtkeya Cedde û kargeriya wê bandora wê li herêmê. Em derbasî Washington dibin. Kato Sadullah çavdêrê siyasî mêvanê min e. Dem baş kekê Kato. Kekê Kato destpêkê de girîngiya vê lûtkeya Cedde got di navbeyna welatên Kendavê de piraniya welatên Erebî li gel Serokê Amerîkî Joe Biden giringiya wê ji te bigirim. Belê serekî rêz û silav bo te û bo hemî bînerêt Kurdistan 24. Tebîî ji berî em behsê vê lûtkeya henê bikîn vêt em bizanîn boçî Serokê Emrîka û Emrîka qerar dan ku biçitet nav Carek dî wekî dibêjin berew Siûdiye û welatêt Erebî ku ev e ne yanî ew ê diya xita û stratejiyeta Bidenî bî wekî em dizanîn Bidenî ji berî bibite serokê welatê Emrîka gelek we'd û soz day bîn ku Siûdiye û wekî dibêjin Mihemed bin Selmanî ku siza bidit ji ber gelek tiştêt ewê dî belê ev wez'ê diriz bî ev sal e ku berî çend meheka li dinya wekî em zanîn şerê Rûsya û Ukranya bî egerek ku di nav welatê Emrîka de evrûke gelek yanî wekî em dibêjîn alozî ku heker çê wekî bi nirxê enerjiyê û xwarinê ku ne bes li welatê Emrîka li hemî dinyayê û li Ewropa berz bî ku bî egerek yanî ku ji berî mehekê Serokê Emrîka Biden qerar da ku vê lûtkeya hinê li Cedde bête kirinê û gel çend welatekê divêt ku em zanîn Zor giring e bo enerjiyê bidine bo dinyayê wekî Siûdiyê û Iraqê û Îmaratê û dewletê dî. Her wesa ji bîra me neçit mesela Îranê jî êk ji wan egerê gelek giring bî ku Biden wekî dibêjin çû bo Îsraîlê ji ber heta vê lehzê wekî em dizanîn Îran û Emrîka pêk nehatin ser qeziya Atomî eva ku hemî zanin eve jî metirsiyek bî û wextek dî jî ez min divê tiştek dî jî bêjim ku me dît ji berî çend meheka siyaseta Emrîka li gel welatêt Erebî wekî Seûdiyê, Seûdiyê 80 sal wekî dibêjim peywendiya wê li gel Emrîka û dostekî wekî dibêjin zor biquwet e li gel Emrîka belê Wextê Siûdiyê dîtî ku Amerîka gel baş nîne peywendiyêt wê, berê xwe da bo layê Rûsya û Çînê. Eve bî metirsiyek bo Amerîka. Ji ber hindê me guhê xwe dayê evrûke ku Bidenî her li Îsraîlê li Tel Evîv jî got û evrûke lûtkeya xwe axiftina xwe de got, Em we nakîn ev wekî dibêjin Çîn û Rûsya û Îran bêt cihê me bigiritin li welatêt wekî dibêjin Erebî an li vê mentiqê de. Kekê Kato ango em dikarin bêjin Kekê Kato got Amerîka hebûna xwe li Rojhilata Navîn dê bihêztir bike? Tebîî em dizanîn ku yanî meselen çê wek dibêjin komarî bên an demokratî bên ser hukmî li Amerîka ev welatê tenê nav rojhilatê wekî te gotî navîn gelek giring e û nageritin bo çend saleka be wekî me gotî Seûdiye 80 sal e ev ev peywendiya û ev îlaqetê Bi quwet li gel Emrîka heyn herwesa welatê dî evrûke ne bi sanehî ye ku Emrîka bişêt pişta xwe bidite van welata û bihêlitin çunku Emrîka xwîna xwe pare yanî van sala hemiya de piştgîriya van welatayê kirî evrûke ku meselekî şexsî çi heker Biden an hizba wî keyf bi Mihemed bin Selmanî neêtin an bi siyaseta welatekê neêtin. Eve neşiya û eve îsbat bî ku stratejiyeta Emrîka ser şexsa namînitin, çi demokratî bi çi komarî bitin, ev welatê tenê yanî wekî dibînîn meselen Seûdiye nîzîkî 800 milyar dolar yê teyne di vê welatê Emrîka de. û yê îstîsmar dikitin. Eve ne wesan e ku Biden pişta xwe bidite. Ya duwê jî ku em dizanîn ku Îsraîl gelek giring e bo Amerîka û Îsraîlê gelek tesîra xwe heye ser Amerîka çi komarî bin çi demokratî bin ku ev welatê tenê aştî bijîn li gel Îsraîlê eve jî egerek yanî wekî dibêjî sebebekî zor muhîm bî ku Biden çû bo Îsraîlê wekî me zanî jî ku Seûdiye evrûke dê esmanê xwe vekitin bo hevpeymanê yanî wekî dibêjin yêt Îsraîlî ser esmanê wan de bibûritin eve jî wekî dibêjin pêşketinek bî û têgihiştinek bî di navbeyna Amerîka û van deh welatêt Erebî û Îsraîlê de. KK Kato niha di proseya pêkanîna lûtkeya Cedde de dihate axaftin ku hevpeymaniyek serbazî pêk were. Niha tê gotin ku li ser hevpeymaniyekî serbazî nehatiye axaftin. Lê di beyannameya hevbeş a dawiya lûtkeyê de her li ser Îranê û metirsiya Îranê tê rawestandin. Dixwazim di vê derbarê de xwendina te bigirim. Tebîî Amerîka heta nûke yanî Bidenî heta ku çend serokwezîranê Îsraîlê mihawele kir serokê Îsraîlê ku Biden axiftinekê bikit bêjitin em dê rawestîn sîngê Îranê belê Bidenî gotî em dê heta nûke em ê li gel diplomasiyetê bîn yanî me nevêt em bibîne bikevîn nav şerekê de ew axerîn tişt e wekî Bidenî gotî em şerê cengî li gel Îranê bikîn. Îran jî tebîî zor giring e bo mentîqê wekî tu zanî evrûke wekî dibînîn enerjî Emerîka divêtin Îran bête ser xetî û li gel van welata bi aştî bijîtin belê wesa bi asanî nîne. Li vêrê ez dibînim ku Emerîka dimahîkê jî yanî wekî em dizanîn Ew Îran zor zehmet e pêk bên û welatêt erebî gele agedar bîn di axiftinêt xwe de evrûke diplomasî wekî me gulê bî evrûke Feyselî wekî me dîtî di axiftina wî de me divêt em dergehê xwe vekîn bo Îranê û Îraqê di navbeyna me û Îranê de belê ne wesan e wextê jûrê dergirtî xêr axiftinê têne kirinê van welata gote Bidenî. Gote Bidenî di pişt dergeha de ku belê em dê harîkariya te kîn, em ê enerjiyê berdîn, yanî em ê zêde kîn, wekî me zanî evrûke Mihemed bin Selmanî got dê Seûdiye ji 10 milyon û 200,000 birmîla em dê şên bigehînîne 13 milyon birmîla. Em dê zêde kîn, belê eve bi belaşî nayêtin. Eve jî vêt muqabilek hebitin, vêt tu piştgîriya me bigirî, her wesa Îsraîlê jî got. Her wesa welatêt erebî di jûrêt girtî ku lazim Amerîka dîv qesa xwe bit piştgîriya van welata bikitin ji metirsiya Îranê. Ez bêjim ev axiftinê hatî kirinê û ji ber hindê Biden mihawele dikitin heta axir nefes li gel Îranê biçitin û bi diplomasiyetê belê ez dibînim her di mahîka wê dê kevine sîngê yekûdu. Spasiya te dikim kekê Kato Sedolla çavdêrê siyasî ji Washington li gel me bû. Ser çawa.